Roz dema te xweş be, cejna Remezanê li te pîroz be. Atmosfera li paytexta Sûriye Şamê çawa ye bi taybetî piştî rûxandina rejîma Be'es ku cara yekê ye xelkên Şamê pêşwaziya cejna Remezanê dike kerem bik. Baş Aras, cejna jî pîroz be hûn gelekî cejna bînin. Ev cejna ev rastî ev cejn xwedî semboleke taybet e ji bo tevahî Sûriyan ji ber ku yekem cejna piştî rûxandina rejîma Esed. Ji ber vê yekê jî xelk bi coşeke mezin pîroz dike tevî ku bandorên şer, pevçûnan û wêrankirinên wêrankirinê hîna li her quncikeke paytextê diyar e jî lê ev yeka ne asteng e ne asteng e ji ber ku xelk cejna xwe pîroz bike. Ji bilî vê yekê jî tiştê ku vê cejnê cuda dike vegera zêdetirî milyonek û 200,000 penaber û koçber koçberên Sûrî li welatên xwe li gorî Komîsyona Bilind a Karûbarên Penaberên ya netewî netewên yekbûyî. Belê amadekariyên cejna Remezanê li Şamê bi coşeke mezin berdewam in tevî zehmetiyên aborî ku ji aliyên Sûriyan ve hatine û hîna jî têne jiyan kirin ku bandor li hêza kirînê kiriye lê diyardeyên amadekarina cejnê di bazaran de hene bi taybet di bazarên gelêrî. Di van rojan de tevger tevgereke mezin heye ji ber ku gelek kes serdana bazaran dikin weke rûresmeke cejnê ne tenê ji bo kirîna pêdîviyan. Ez dîsa vegerim krîza aborî ya ku yek ji krîzên herî dijwar e a ku a yani ya ku niha rastî xelkê tê ev yek ji encamên sereke ne ji şerê 14 salan. Ev encam jî li Şamê gelekî diyar dibe ji ber ku Şam ji parêzgehên Sûrî yê herî dorpêçkirî bû di milê aborî de. Lewma rêjeyeke zêde ji hejariyê û bêkariyê heye. Îro em behsa bi milyonan malbatên Sûrî dikin ku bi temamî nikarin pêdîviyên cejnê cejnê bikirin û peyda bikin ji goşt, şêranî û her wiha wekî din gelek malbatên Sûrî ji bo ji bo kêmkirina lêçûnan berê xwe didin sûkên gelêrî û balêyan. Ne tenê ev lê belê gelek ji wan ji kirîna goşt bêpar in tevî arzanî arzaniya wê li gorî cejnê cejna cejna sala borî. Mînak kîloa mirîşkan bi 28 bi 28 hezaran hezaraya goştê berxan 125 hezaraya û yê golkan zêdeyî 100 hezariya yanî li gorî gotinên Ebdurrezaq Hebza rêvebirê Komeleya Parastina Mezerxanan li Şamê lêçûna cilên cejnê ji bo malbateke Sûrî digihêjê 5 milyonan tevî daketina giştî ya buhayê ji sedî zêdetir li gorî salên borî salên borî. Ji xwe ji bo çêkirina şêraniyan cejn cej ji xwe ji bo çêkirina şêraniyan şêraniyan cejnê ku li mala tê amadekirin ji rûresmên herî xweşikeyê cejnê lê mixabin ev çend sal bûn kêm bûbûn ji ber buhayê wê giran û nebûna kehrebê ev yek jî hîn berdewama piraniya xelkê şêraniyê hazir dikirin ji sûkên gelêrîn yê mîna cezmatiyê. Lê rûxmî vê alûziya ku ana aborî ez behsê jî dikim dîsa moralê xelkê bilind e û hêviyê wan hene ku rewş baştir bibe û cejna Remezanê bi xweşî derbas bibe. Belê Roz gelekî gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te û her wiha te atmosfera li paytexta Sûriyê Şamê ji me re ragihand gelekî spas.